Şêwezarê Kirmancî dikeyn, destxweşiyan got keyn bo serdana berekdûriya birayan bi navê Romî Fikrî Kanîbûtî Şehzad Mihemed Emîn lê Rebîrî Ferenk Ezîz daniştûyê Goretwêyne. Em rojane lêre saet nehe dikanê vedikin heta 11 şevê. Em sê nefer lêre şol dikin rojane hemû rojê çar qata em dirûyn xasteka zora secilkê Kurdî hey. Xasleten ev sale Newroz e û Eyd e û bîrewerîn e û hemû yanî du qata beramber salê dîke çimku salê dî Newroz û Eyd lêk dûr bûn. Sê çar mangan em zor mandî dibîn bes me çav mandîbûna xwe niye bo me şanaz yeka mezin e em xizmeta miletê xwe bikeyn. Ez dê basê cilûbergê me yê Kurdî kem û çend cilûbergek me yê hey û yanî standar e rastî ew wî baş e. Taze me veyê hey evê serê qumaşê Îtalî ye, qumaşekê esl e, kulkê nadetin, rengê xwe nagorîtin, xasteka zor a se yanî alemê bi heryeka ve qumaşey hey. Qumaşê hindî me yê hey. Qumaşekî baş e, wesat e, piçekê sûr e, axlebey pîremêr tevane li ber dikin, cihê zorbey qumaşê baş û ew ê şilet li ber dikin, zorê baş e, ew ê Îtalî. Hem zor cora qumaş me heye, Îtalya, Hindiye, Sîniye, Gewerdîne, Efseriye, qumaşê baş in. Ez şanaziyeka zor bi xwe dikem ku teqrîben mawê 10 saleke ez vê şolê dikem û ve çend saleke cihêlê me devera Barzan taybetî serdaneka zor ya me dikin û daxwaziyeka zor a secilê Kurdî taybetî gencê me ê devera Barzan bo me şanaziyeka zor e rastî. Dê nese çend dîzaynê cilê Kurdî me hey taze yanî gelek dîzayn me tey eve me hey eve dîzayne me hey eve dîzayne me tey hêlekin şelwarin gelek dîzayn me tey bes xasiyeten eve dîzaynê nû me hey eve dîzayneyê nû e gelek gelekê ciwan e xasteka zor zor a ser taybetî ev sale. Ev sale xasteka zor zor a ser ve dîzayney qumaşekê Îtalî ye. Gelek gelekê ciwan e taybetî cihêla û se'ra wiş se'reka zor zora minasib û baş e. Hel 200 hezara dest pê diket heta 300 hezar û 350 hezar e. Çend core cemedanî me yê tey ev e ket e şêwazê wan ê havêtinê ew e cot e û se'ra wan se'reka yani 10,000 e ev e dest pê dikin 10,000 e ev e heta 6,000 e jî çin. Kulav 20,000 e 25,000 e 15,000 e bes ew kulav e zor baş in û esl in. Rojane çend xelkek serdana me dikin û em qiyasê wan girîn. Yê me qiyasê wê girt wextekê dê bo danîn. Mangek û nîve du mange her roja me wext bo dana wê rojê dêt ev qatê xwe qatê wê hazir e. Çend core qumaş me yê tey û me asankariyeka baş a bi alemê kirdi yani da zehmetê nebînim sanayê bi xwe biçin renga lê bigirin. Ev e ketelokê nê qumaşê esl e û qumaşekê zorê baş e. Ev e ketelokê qumaşê me qumaşê sînî ye. Asankariyeka baş me bi alemê kirdi zehmetê nabînin hedê bi xulana lêgirin û sirreş sirre Keçî tazeyek bêt sirrey bigirîtin yanî teqrîbey mangek û nîv du manga qatê we dê taxîr bîtin îllay zava bîtin yanî yekê şoleka taybet hebîtin em dêşên cemekê yanî wextê xwe ziyatır bo danên bo xelas keyn û zava ji bê sirrê ye. Bê sirre bo zava dê xelas keyn. Me qat xelas kir taze me çend nev'êk şûtkayet hey taze ev nev'ekê heseb seq qiyasê cilkê tu ê hey 6 metre hey 9 metre ê hey 12 metre za me çend nev'êk şûtkayet hey nûke ev modelê nûke taze ye ev modelê nû ye taze zor bi here zorê modelêt me nû ne ev modelêt nû ye ca hey ku nev'ek ku qiyasek e.